Bismillahirrahmanirrahim. Kainat û tiştê di kainatê de hemû jî ayetên Allah Teala ne. Vê çawa Qur'ana pîroz her herfeke wê, her peyveke wê, her kelîmeyeke wê, her ayetek, her sûretek ayetên Allah Teala ne. Ê ku têne xwendin, qanûn û nîzama wî ne. Yekîtiya wî û azamet û qudreta wî me dine nîşandan. Eynî wilo di kaînatê de dar û ber, roj û heyv, erd û asîman tişêna bela erd û asîmana de. Her texlîtê geya û şînayiyê evane hemû ayetên Allah Teala ne. Hemû jî hebûna Allah Teala, azamet û qudreta wî bi me dine nîşandan. Amê ji xwe re mezin va kulîlka mezin. Ev dara kîrazê ye. Bi milyona kulîlke pê beno. Di nav vê axê de, di nav vê heriyê de hûn ê dibînin ewane hemû jî nimetê Allah Teala ne. Hebûna wî, yekîtiya wî bi me dine naskirin divê ku em ji xwe re ji wana ders û îbret bigirin. Tahma wa, fêkiyê wa, vîtamîna wa, zewqa wê, rengê wê, bêhna wê evane hemû jî çi ne? Nimetê Allah Teala ne. Divê ku em ji xwe re ji vana ders û îbret bigirin. Her yekî bêhneke wa heye. Yekîtiya wî û azameta wî, qudreta wî bi me dine nîşandan. Lê belê kafir ji vana ka ders û îbret nagirin. Belê. Mêt xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Belê evane hemû jî dem dema biharê ye. Piştî biharê vê şînaya ku em dibînin wê havîn germeke dijwar bi ser de were ev şînayî hemû ew ê hişk bibe. Maşra dengê va çivîka dengê va teyrika. Her teyrikekê dengekî wê, melodiyeke wê. Yanî kaînat gelo ji ber xwe çêbûye. Ji van sinet û teknolojiyê ku însan çêdikin dimê ne ecêmayî. Lê ji sinetê Allah Teala qet û qet ders û îbret nagirin. Divê qey evana ji ber xwe çêbûne. Got ev roj nebane, oksîjen tune bane, hewa tune bane, baran nebane. Wê heyat û jiyan çawa çê bibane. Mesela va kulîlka. Ev geya wê pas bixwe, çêlek bixwin, wê bibe şîr. Tabii ji xizmeta însanî re. Niha kulîlkin. Peyra wê bibine fêkî. Ev dara kîrazê ye. Yek diya mişmiş e, yek diya xoxa ye, yek diya sêva ye. Evane hemû jî eserê Allah Teala ne. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.